Belê temaşevanên hêja ji bo ku em bêhtir rewşa bajarê Qamişlo û sedema vê krîzê û ku krîza ku niha Qamişlo tê de derbas dibe krîza tunebûna nan ji bo ku em bêhtir bizanibin mê biçin Qamişlo li gel berêz Şemdîn Nebî berdevkê Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKSê. Mamoste Şemdîn dema te baş be. Dem baş rêz û silav. Mamoste Şemdîn ji ber çi krîza nan li Qamişlo derketiye, sedemê wê krîzê çi ye? Tenê ji xwe em ê destpêkê vegerê du sala paş de ji 2013 û 14 û 15 de ji mexsûlê Sûrî zêdeyî 500,000 ton hebûb hebû. Û her sal jî ke Sûrî ji mexzûnê xwe yî zêde difirota dewletê jiyanê wek Misrê wek va dewletê bi hacetî genî. Wexta ku desthilata PYD hate li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ew germê hanê ke hat difirotin ticara bû. Mexzûnê ihtiyat di ba merakeza de nema. Ev mexzûnê hanê ke piştî ku hate firotin, dîsa wê hinganê ezmak çêbû lê ne wek niha kê ji ber ku wê hinganê li cim ticara genim hebû ewa ticara firota metahinê xas wa metahinê xas kirine ard. Îsal bi taybetî me bêhtirîn felaha kizbere û kemûn û nîsk û ce çandin û ya di dû du merakeze hebûb tenê hatine vekirin. Merkezek jê li Cirmus di bin seha milîşyatê Mihemed Faris de ye û merkezek jê jêr di ser Heywaniyê di bin seha rejîmê de ye. Eva her du merkezê anêke dûrî menatiqê ku Kurd tê de û dûrî Evê rewşa ku Kurd tê de derbas dibin. Ewana kê bêhtirîn genim 400,000 ton hat kiryarî di riya rejîmê re, rejîmê li her du merkeza danî û berê wî germê rojane didê sahilê Sûrî wek her sal. Û teban em dizanin jî ke çiqa genim derbasî Herêma Kurdistanê bû ji aliyê ticara ve, ticarê ku şirîk in bi rêvebiriya here yan jî kê bi PYD'ê ve. Belê mamoste Şemdîn eger tu zanyariyên bêhtir bide me li ser nan li Qamişlo, gelo nirxê kiloyek nan niha bi çendî ye, nan peyda dibe, çawa zanyariyên bêhtir tu bide me? Methane anhakî methane Qamişlo soame Qamişlo soame alat xerbelê tê de ne ew alatê xerbelê genim paqij dikin derbasî methanê dikin ew genim soame de nemaye ku bişênê methanê da bikê ard û methane ma dok jî kê kemiya wê nake ji 80 tonî da xistine 20 ton rojane ew jî kê bû tehde rebtana nîro 300 wereqê hur tê firotin û bi 100 wereqê wekî diyê lê heta ku meriv rebtakê distênê gelkî zehmet e û bi taybet jî kê îro Nîzama Esed ya jî rejîm ew kerpekê jî tevlî ard dike ew nanê hay got berê gotubêjê heye tune ye li Qamişlo. Yanî gihaya gelekî hastek zehmet ev jî kê leystikeke ji qîbelê nîzamê me û hevberdevkê nîzamê li ser vî miletê herêkê bi taybet miletê Kurd. Belê mamoste Şemdîn weko em dibihîzin jî Welatiyên Rojavayê Kurdistanê herdem gazinan dikin, dibêjin ev nan nayê xwarin, rêjeya kapekê tê de gelekî bilind e. Baş e, çi rastiya vê yekê heye? Eva tiştekî rastî ye yanî ana ku tu diçê firna nanê firna ne ew nanê berê ye yanî bi kalpekê îdafe dikin nixalê efwen ew ardê hay ne zîro ye ardê dereca sisiya û çara ye lê ku kes îstihmal nake didine efrana û efran jî kê wexta ku xemîrê wa tevlî dikin û dikine hevîr ji bêçarî dikine hevîr ji ber ku tişkî dî bedîl ji wana nîne ku bikine nan ew nane lê ew nane wê hasta hay ku meriv dixwaze derdikeve derdikeve bêhtirî wê nake wek deqê reş tê de ne binê nan ne spî ye ne ardê zîro ye ew bêhtir tadê li ecelê dike wexta ku hevîr çêdike. Baş e mamoste Şemdîn hûn weko ENKSê hûn dibêjin PYD rêna diwe ku hûn karê xwenî siyasî bi serbestî bikin. Dema ku behsa pêşmerge jî tê kirin hûn dibêjin ji bo şerê birakujiyê çênebe em van pêşmergeyan derbas nakin PYD nahêle ku pêşmerge derbas bibe. Baş e hûn weko ENKSê hûn nikarin nan ji xelkê re peyda jî bikin? Niha anhakê ku me dawa ard jî kir ji maba ji Herêma Kurdistanê ard hat. Ew ardê anî ku dîsa PYD'ê destê xwe deynê ser nahêle ku bigihe Encumana Kurdî ku Encumana Kurdî wî ardê lafrana bo zanê wek rexê Dêrikê anhakê rexê Dêrikê û rexê Mabedê û anhakê. Munezematê umemî hene, munezematê heye umemî erd rojane didine firna ji wan dixesisê nerekê mesela 500 kîlo tonek bikine nan û bidine xelkê. Li vê derê wexta ku em heke erd ji Herêma Kurdistanê were derbasî Kurdistana Sûriyeyê bibe wê dîsa rêvebiriya PYD'ê yan jî ke sulta PYD'ê wê dest dene ser wî erdê anêkê û la kellefallahu nefsen illa wus'aha yanî nehêlin ku encûmen ti karê ji vê nehiyê ve jî tê bike. Belê mamoste Şemdîn tu bi xwe jî li Qamişlo dimîne. Ji bilî krîza nan, tunebûna nan, rewşa avê, elektrîkê li Qamişlo çawa ye? Rewş bi giştî çawa ye? Belê mamoste Şemdîn, eger tu dengê min dibihîze ez ê pirsa xwe careke din dubare bikim. Tu bi xwe li Qamişlo dimîne. Ji bilî vê krîza nan, tunebûna nan, rewşa av û elektrîkê li Qamişlo çawa ye? Rewş bi giştî li Qamişlo çawa ye? Yanî av û kerebe her du jî kê bi şeklekî yanî dikare bêje baş bûye. Yanî anha kê av berê li sê mentiqe tune bû bi yek carê lê lê anha rojane dikare bêje saetekê tê wek siyahî wek mentiqa Hilêliyê wek mentiqa Xerbiyê Mehmeqeya Zeytûniye menatiqê hinekê av bû hene anha kê ew av Rojekê erê rojekê ne didin û ne kê saetekê dû av dikê wa menatiqa û bêhtirî jî kê kehrebe rojê çar saeta tê lê muweldatê xelkê hene û muweldatê hanê kê sibeha ji saet efwan nîvê saet yek dest pê dike heta saet pênc qut dibe heşt tê heşt tê heta saet 12 ew jî kê ê quta xas in em muweldatê kehrebê ne lê bêhtirî muweldat jî kê ji netîce Germbûnê ji netîca heraretê ew atil war çêdibe aqlê wan nake, dom nakin û kareba rejîmê jî tê. Rojê dikarê wê jî sê çar saeta tê neqebêna şeş saeta de saetekê dû dûa tê. Belê gelekî spas ji bo mamoste Şemdîn Nebî berdevkê xwe.